Wala Pêşmergeyê Kurdistanê wexta ku ji Kurdistanê hatin teban bi em dibînin roka pîroz e. Nû Pêşmergeyê Kurdistanê ser çar hidûdê re derbas bûn hatine Kobanî. Kobanî herir kirin û wexta muhema xwe xelas bûn jî vegeriyan çûn. Walla tedamuneke xweş bû bêli bû ino hêç Kurd ino yek dest in ji ber hev diqeherin û û îstîmarekî ew yanî ekber îrhab di alemê de hicûme me kir û di bi destî pêşmergan û ê mê Kobanê û bi ê tehalufê de şikênandin. Dixwazin hatina pêşmergan yekitiya Kurda çêbibe û wan kêfxweş bûn em wê rojê ji bîr nakin. Tedamunê Kurdan tev hev de da yek bin. Û em vê pîroz dikin ku em rokê wanî bibînin dîsa. Em kêfxweş bûn bi hatina wana û misada ji me re kirî jî kovana me vegerandin. Saeta wan xweş be û em dixwazin jî em Kurd ber ve hev de werin, em Kurd Soxî em yek in em birayê hev in. Gerek em pîsiyê xwe bi rindê xelkê nedin. Rojeke gelekî girîng bû, gelekî em kêfxweş bûn. Me dî wekî yeketiyeke jê re çêbû. Xaseten Kurdê me Bokir derketine pêşiyê. Em li vê derê erê em bin top û hewna de bûn. Bes wana xwe gihande me, yardimiya wan em ti carî em ji xwe bîr nakin. Yanî biratiya ke mabênê Kurda bi xwe xwe de çêbû û em dixwazin Kurd gî bi yek bin, destê xwe destê hev bikin, hemberî dijmin bisekinin. Em spasiya pêşmerga dikin.